Belê bînerên me ji xwe gera me li Şaredariya Hesekê berdewam e. Niha jî me berê xwe daye beşeke pir muhim, girîng di di şaredariyê de beşê jenetoran. Da ku em kar û xebatê wa binasin bi çi awayî ye, zehmetiyên ku dikişînin. Belê dem baş. Ya Rusalen ser çava ye. Hûn çawa ne? Sax bi ya Rusalen. Em te nas bikin. Ebdulkerîm Oso li jina Moldata. Ser çava. Birêz Ebdulkerîm hûn weke komîteya jenetoran kar û xebatê we çi ye? Em 519 jenetor cem me hene, Moldat jê dibêjin. Ser bajarê Hesekê tev de. Em şopandinê ser vêxistina wê, vemirandina wê, ser kehreba wan hek baş bi ne baş bê şekbe ji mer tên vê dikê û em em cewlatê me tim hene. Em timî derdikevin cewlata wek dibê bi şekilekî dewrî timî. Giliyek hebe, tiştek hebe ji me re dibêjin em pêv derin. Ana bûyî fetra gelkî cim jeneratora mişkilak çêbûye a tesîrê. A tesîrê ev bûyî du sal sê sal ser yek e. Mewad bi wan tişt wan zeyt wan giş buha bûye. Ew jî gazinê xwe dikin dibê bereqe ne ji me re serê pişkî bilind bikin. Ev jî ji heqê wan e teban. Ana em ê lijnakê çêkin, em ê ji bo sehrayê pişkî çiktir bikin. Ana me ti beryar dernexistî, ew hîna 15 yî. Gelek muwelid hene bêtir distînin. Taban ev ev muxalefet ser heyî. Ê zêde bistîne ana sehra me 15,000. Ê 25 bistîne, ê 20 bistîne. Em ew ê zêde em derb dikin û em dikin muxalefe û em pera ji wan distînin. Yani hîna tişek derneketî, hîna sehr wek berê 15 yî. Ev pirsgirêka ana di nav milet de gelkî çik bûye. Em dixwazin em ji vê çikê xelas bin. Yanî serek mezbût derkeve ji bo milet jî û ji bo xwediyê janitora çêtir e. Ser vê sehra hindik tu bikin neke tim ya kêm vê dixin ya yanî tecawizat pir çêdibin. Em dixwazin ji vê bişkirê xelas bin. Mewlidê li cem we çend saet in? Mewlid ana bûye a havînî ji du heta pêncî û ji heft heta duwazdeyî. Yani ê heşt saetan zêdî heşt saeta tune ne. Yani hene ê 16 24 ev cem we tune. Hene mewlid hene evana ê ê xas in. Yani tifaqî di orta ê millet û xwediyê mewlidê çêbû. Hinek hin pênc saeta vê dixin bi roj, çar saet, sê saet ew ew her saetek bi dolar û rubekê yî. Ew sebahî mesaî. Te behsa giliyê gel kir, yani giliyê wan bêtir li ser çi tên? Gilî bêtirî wê çilo çêbûye bêtir bê re zêde dixwazin dinya havînê ev mukeyîfa derket tişt derketine divê bereqe zêde bi û zêde jî ro bi ro bajar mezin dibe yanî Welid jî nema dihemilîn. Yani her yek mesela berê 500 embêr dida, ana bûyî 1000 embêr. Em dixwazin çilo bikin, yani ev lijna muweldata ji me re hinkî mecalê veke, alem bera muweldê xwe mezin bikin ji bo karibe bêtir bidin. Xwediyê muweldê ana ti derece wî nikare bide te wê yani hew dibe nema kare embêreke zêde bike. Û cem ji jor de ye, ji Qamişlo ye, lijna muweldata Ew jî sekinandin dibê em nema zêde dikin hew ev heddi ev heddê hanê jî tedêl xelkê dike. Baş e yanî te mesela etala meselê dibe ku bi çend saeta têne sekinandin ew tên û çawa dawidînin û çawa muxalefet dikin kesê ku xwediyê welid bi vî rengî bike. Ana ge îro îro mesela saet di do ye vê xistin hek di do vê nexist piştî ribek saet nîv saetê ev em muxalefet dikin dibê hesran saet di do be di riya komîna wan gilî çê dibe û em jî derdikevin em di wexta saet di do mesela em derdikevin ê vê nexistibe em wan muxalefet dikin. Mesela muxalefa ewlî hek 500 hezar bi a dida du milyonek dibe du milyon û her derê zêdetir dibe. Baş e, wekî din daxwazê we, bangewaziyê we ji milet de ji bo ku bar alîkar bin, yanî ji bo mesela muwelîdata hûn dibînin pirsgirêk gelek derdikevin. Miletê me çi dixwaze daxwaziyek wan heye dibêjin çê dibê bera em ji we Qamişlo a 16 saet dîsa li me vegere şixulê mehkê şolandin sekinandin em dixwazin dîsa ev jî vegere a 16 saet gelkî yanî Milet pê rehet bû, gelkî baş bû. Em ê 16 saet hûn daxwazê we ji kê ne? Ji xwediyê muwelidan yan ji kê? Na em ji ê ser ser muwelidat sekinin. E li jina muwelidata ji ê îdara mintîqê yê ji. 16 ji mer ev bi kar baniya gelkî baş baye. Saet xweş spas. Sehlan ye hele ser çawa.